Ev dem û hemû demê ve xêr û xweş bin temaşevanê hêja. Bernama Kevneşopên me ser Berbang TV wek her car tevî wa ye û ez pêşkêşvana wê Leyla Çildeguşî xêrhatena wa dikim. Belê temaşevanê hêja. Du yanî bîzidê meha Nîsanê 125 saliya yanî rojnamegeriya Kurdî hate pîrozkirin. 125 sal berê Mîr Miqdad Bedirxan rojnama yekemîn bi navê Kurdistan bi zimanê Kurdî veşand. Di pey re gelek veşan çi rojname, kover, wek hevar, ronayî û gelek gelek veşanên din di parastina xwendin û nivîsandina bi Kurdî de roleke gelek mezin lîstin. Ez wê ceşnê we hemiya pîroz dikim. Ev jî yek ji kevneşopên, nimûnê kevneşopên me ne. Helbet îro tevî mêvanê xwe em ê ser çend pirsa jî bisekinin. Bi ango ez dixwazim em bibînin ev dewlemendiya û kevneşopiyên camêrên me re parastin, parastine û hîştine bi çi qasî em xweyî derdikevin û bi çi qasî em xweyî derketine. Belê bînerên hêja. Mêvanê min mirovekî gelek hêja û maqûl e. Milet hez û mirov hezekî xemxor, çelekvan, xweyî pir destpêkên giring, hiqûqnas, birêz Ferî Karakonlu ye. Bibûrine ev nav hinekî ez çetin dibêjim. Niha mêvanê min ê wê bê ser ekranê û em ê bernama xwe dest pê kin. Birêz birêz Ferî êvara we bi xêr. Hûn bi xêr hatine, serçava sesera hatine û spas ku bûn mêvanê bernama kevneşopiyê me. Ez jî kêfxweş im Leyla Xan. Di bernamek wisa de ez dengê xwe, dengê Kurdistana Bakur û bi taybetî ya Diyarbekirê û kultura Qerejdaxê em dibên. Ez bigînim Asya Navîn, ez bigînim Kurdê me yê Kafkasyayê, ez bigînim Kurdê me yê diasporayê. Ji ber wî ez jî kêfxweş im ku di bernamek wisa de min cî girt û temaşevanên hêja jî bibînin, dengê me bibîzin û em xizmetekê ji bo ziman, çand, Kurd û Kurdistanê bikin. Spas gelek mala te ava dîsa carekî tu bi xêr hatî. Birêz Ferû warê nem destpêkê de yanî bi hinekî qala jiyana xwe bike yanî ango zarotiya xwe bike hinekî em ji wir dest pê kin hinekî temaşewana bidine naskirin. Kerema xwe fermo. Ez li em bêjin goreyî navend û goreyî îdara Tirkiye em dibên. Em bi ewa me navçeya me Swêreg e û bi Ruhayê ve girêdayî. Lê navçeya me Swêreg bi xwe heta 1927 ji xwe vîlayet bû. Di hadîsa Şêx Seîdê Kal de û serhildana 25 de hinek eşîrê Sêregê tevî ew ê bûbûn. Ji ber ku tevî serhildanê bûn wek ew dema cumhuriyetê ewa ew bû ceza kirin. Mafê wênê vîlayetê jê standin û bi Ruhayê ve girê dan. Wek ewê. Swêrek ji ber wiya bi serê xwe xwedî kultureke û bi xwe bajarekî kevnar yanî kela wê heye dora 3000 sal belkî ewa wê heye. Dîroka Swêregê heye. Swêrek navendek wisa ye û gava Qerejdax tê gotinê kultura ku îro bi kurdewarî li Kurdistana Bakur tê meşandinê tu bawer ke ji Botanê zêdetir belkî di quntarê Çiyayê Qerejdaxê û Sêregê li wir tê meşandinê. Kevneşopiya çand, kultur û lîbas lixwekirin û qiyafet û cil û bergê me her tişt belê. Her hawayî renga reng yanî wek kulîlkê Qerejdaxê em bêjin Çiyayê Reş û rengo rengoyê ez vê eydê de çûm. Ji bo cejnê hazirî jî dikirin. Min Swêrek hiqas rengorengo nedît. Diyarbekir rengê Diyarbekirê nemayî. Nemaye. Bûyê modern, Diyarbekir bajarekî mezin e. Metrepol e, bûyê ew seküler. Lê wira Kurdayetî û bînayê tu bawer bike ew jinê me nan, ew zilam jî hîn şelwer li xwe dikin, ew dikin. Yani bajarvanî jiyana bajarvaniyê êdî dimeşînin. Rast e. Li wira ew gundekî me yî hema di bajêr de yî 10 kîlometre navê wê Karakoyun e. Karakoyun. Ji berê de. Biwirne paşnavê we jî ji wir tê yanê. Ji wir tê, ji wir tê, ji wir tê. Yanê me pirsî ji ewê xwe ji bav û kalê xwe te dî li derdora me navê Kurdî gatin û guherandinê. Diguherînin. Lê navê Karakoyunê ew ji berê de wisa dibên yanê natiye guherandinê. Muhtemelen bey ewa Beytiya Qerekoyunê heye, beylik, dibên Turkmen beylî falan. Li va derana ew kiriye, hukm kirine. Bi wî navî hinek tişt hene, yanî li Ruhayê jî heye. Mamosta biborîne. Bi ser ew ê vene. Mamosta biborîne, em ev nav kare eva reş e, lê korlû çi ye? Yan dikarî şirove bike? Mî ye, mî, lê alaka wî mî ye, mî. Pez, pez. Pez, a, mî ye, a. Lê em bi xwe ew in, em kurd in û li ser em eşîra ew ên, yan millî ne, em millî ne û navenda milliya ew ê yî, Wêranşahar e. Wêranşahara ew jî Ruhayê ye û em ji ew ji ewa wan tên û eşîra me jî dibên ma Hacikiya dibên. Yanî heft ew ê konfederasyona millî hebûyî, ji wana yek Hacikî ne. Em jî ji wana yek in. Malbeta we ji wî erê yek ji wana. Ê mamoste ez çawa dibînim gelek mêvanê min yanî mêvanê min gelek bijim welêt bûne lê piştî derketine Ewropayê yanî Ewropayê dijîn lê ez çawa dibînim yon timamiya jiyana xwe wa welêt de derbas kiriye. Helbet ev zarotiya xwe ev rabûn rûniştandina me Kurda her tiştî Yanî bal we helay helay geş e û helay yanî net e meriya hûn dikarin helay baş şirove kin. Kerema xwe hinekî zarotiya xwe. Bi rastî ew li gund em ji dayik bûn 1954. Gava ku me çavê xwe vekir zarotiya me di navê wê de derbas bû. Yanî Jiyanê kemçav ên di kiştûkal û di berhemê kiştûkaliyê de cotanî hebû. Em bên bi dewara cot dihat kirinê û bi deva em bêjin ew dihat kişandinê. Yanî tişkî modern an jî makîne tune bû. Tune bû lê hezar û. Bi desta her tişt dihate kirin. Bi desta bû ew ê bû lê dora 1060 şûn de Yanî apê min ya ewilî tevî ew pêştirê gund bûn em. Wî motor kirî, motora ew ê û radyo jî di 1964, 63 de car wî kirîbû radyo, radya wî hebû. Ew hebkî ew ê gund bû yanî em bêjin ewa wî hebû. Wa radya Yêrêvanê gudarî dikir? Ji xwe ewa me Radyok me hebû, dû re me jî radyo kirî. Tê bîra min berê qereçî dihatin gunda, dihatin gundê me na ew dikirin, kar marê senetê dikirin, zenetkarî dikirin. Kerek me hebû tê bîra min, kerek wisa ew bû, spî bû, xweş bû. Ewa qereçiyana got, Fuat axa tu kani wê kera xwe me de? Keko birayê kekê me yê mezin bû. Got ez ê kerê we hûn ê jî radya xwe bidin min. Radya wan hebû. Radyo Filîpîs digotin. Me wa radya bi kerekê ji wan kirî û nîv saet û 20 deqe bû erîvan ew dibû. Xaniyê me li pêş gir bû. Gir xaniyê din a nav girê ewê de girê me de bû. Îcar gava me ved kir digotin dengê radyoya Fuat Heta jor girtê bi ewê ê me radya Erîvanê me gudarî dikir. Û yanî ji wê ewê mayî di guhê min de gelek tişt ji yanî Kawus Axa bigir û heta Meryem Xanê wana tê bîra min yanî. Vî awayî derbas Lê bêjim mamoste ev yanî çîrokê me efsanê me yanî êsa gunda de ev kebû berov dibûn şevbêrîka xwe derbas dikin te wek zaro zaro yanî te ji ku hildaye van tişta ma malbeta we de yanî hebû ev te jiyanê gunda de hebû ode hebûn hûn berov dibûn wir zarok. Rast e oda me hebû yanî min got em wek pêştirê gund bûn em gi meriyê hev bûn axatî nîn bû lê car jî digotin mala keyê mala keyê digotin û muhtemelen kalê min jî keyayê ew ê bû İbrahim Paş İbrahim Paşayê Temira Temir Paşa digotin. Wê demê Hamidiye wexta Abdülhamit herhalde berat falan istandibû muhtemelen wisa tê xwanê. Ewa kalê min jî ew ê mintiqa Sêregê wê keyayê wî bû. Ji ber wî oda me hebû ji xwe û gundî merivê me bûn. Dihatin li dora işte apê min, bavê min wan rûdiniştin. Em jî di nav wan de ew bûn. Em jî li odê di nav mezina de me ji gudarî dikir. Jiyana wan a wê demê çîrok û gotin û dengbêjî û lîstik mîstikê wek kaba û wek fîncana û tişt miştê wa jî me di odê de girt dît yanî wekî jiyanek wisa bû. Piyasa li dibistan li gundê me hebû dibistana yanî li wê herêmê dibistana yekem li gundê me çêbû ji ber ku nêzîkî bajêr bû. Me wira qidan şûnda ez çûm Ankarê kekê min li Ankarê doktor bû ew xanima xwe ez çûm bawana min wira nav ewa dibistana navendî min xwand. Dû re ez hatim Sêregê min lîse xwand û lîsê şûnda jî li Diyarbekirê 74a vir de jî ev Diyarbekirê min û min li vira Te çi xwandiye mamoste tu dibêjî min xwand lê çi beşa min ewa em bêjin üniversite ya zanko li Diyarbekirê min beşa zimanê Tirkî xwand. Û di 76 77 de 1977 de min wek mamosteyê zimanê Tirkî min dest bi mamostetiyê kir. Belê. Heta 70 sere 85 min mamostetî li Diyarbekirê kir. Dû re ji mekra ew ê siyasî em bêjin em hatin girtinê dû re jî em ji kar hatin dûrxistin 10 sal mamostetî min kir. Li pê wî jî ez ketim azmûnên ew ê zankoyê û nivde de min zanko kar kir beşa hukûkê. Belê. Kar kir min 87 de beşa hukûkê 4 sal min xwand û 91 de min qedand. Ji wê ew ê vir de ez ew im li Diyarbekirê parêzer im. Proya me heye yanî ofîsa min jî heye. Ev parêzeriyê dikim. Aha. Baş e mala te ava zevicî zarok jî hene zanim mirazê te wana be. Mamoste baş te bi kurtî dereqa jiyana xwe hêja da got temaşevanê me re lê hinekî min got hinekî em her ne kûraya zarokiyê. Yanî çi lîstik wa dilîstin wê demê ay gunda da. Nema ez dixwazim paşî te wek hevî bikî. Yanî ev zarokiya xwe û niha jiyana bajêr de Diyarbekirê dimînî jiyana wan zarokan ha çan wan gencê me çan wan yanî çima ay hûn hîngê çima mijûl dibûn wan sala yanî çi ji bal wan mabû û niha çi maye anî çi nemaye. Ewelên min got ya zaroktiya me û yanî dibin ewa dema ku Kurdanî Kurdîtî û kevneşopî û eşîrtî û em bêjin her tişt ew bû zindî bû wê demê. Zindî bû. Zindî bû. Mamosta lê hîngê jî digotin nû gelek dibêjin çaxê yanî Bakur mirov nikaribû bi zimanê xwe biaxiviye yanî tiştek lê malbetê de wa bi zimanê xwe diaxivî erê yanî ça bû. Ne yanî di dema tavî zaroktiya me de tişkî wisa tune kesî bi Tirkî zanîbû ji xwe tune bû. Yani Tirkî bi her hawayî zimanekî biyanî bû. Me nebîstibû tiştek yani gava ku me dest pê kir. Ji ber wiya îro ne wisa ye yani îro. Li gundê me ez bêjim kêmasî em derin eva zarê biraziyê min hanin û gundiyê din jî di nav xwe de bi tirkî xeber didin cî bi cî dê bavê xwe ne tê de. Lê eva televîzyon û telefon, telefonê dest em bêjin ragihandin û ew tesîrek mezin li wan jî kirî. Ne bajar em nabêjin lê li wan jî kiriye. Ji ber ya ferqek pir cuda heye û asîmîlasyonek bi her hawayî yanî ji aliyê dewletê ji xwe ew malûm e. Lê malbat jî oto asîmîlasyonê dikin, malbat jî dikin. Yê ku heşê wan yanî ew wan ne serî bin a jî ne zana bin bi destê wan dê û bava jî oto asîmîlasyonek heye. Di warê ziman de bi rastî qelsiyek mezin çêbûye û ziman yanî tê bîra kirin. Mamosta yanî va pêş de jî got çaxê Diyarbekir îdî bere bere rengê xwe yê yanî kurdîtiyê û kurmanciyê inda dike bere bere ya gundê we de helayê baş hatibû xweykirinê. Lê niha ey wê demê min hêja yanî destpêkê de min got wekî ev dewlemendiya û kevneşopî me re em navdarê me hîştibûn, hîştibûn yanî em çawa me ev tişt xwey kiriye. Ez dixwazim niha dere xwe hinekî ser wan tişta biaxivî. Yanî niha hinekî navbirê te xwe xwe weke 10 sala mamostatî kiriye. Rast e mamostatî zimanê Tirkî te kiriye. Lê ev danûstandina te tevî milet heye yanî û tu dibînî tevî malbeta heye. Yanî tu dibînî ev zimanê me çi hatiye xweykirin. Ne ev pirsgirêkên zimên îlayê Bakurê Kurdistanê de gelek yanî biye pirsgirêka gengeşî gelek dibêjin çaxê dehele 30 sal piştî 30 salî divekî yanî Bakurê Kurdistanê de kesek Kurdî nizan be, kesek naaxeve. Yanî ez dixwazim hinekî ser van tişta biaxivî. Yanî xwe ev gundê wa de çaxê te digot yanî her tişt zindî bû. Niha ji wê zindîtiyê çi maye? Yani bi rastî ji wê zindîtiyê bajêr normal e em zanin bajêr zû li gunda yanî gundê me hekî ew navendî belkî nêzîkî bajêr e lê yanî ez gundê din jî ez karim ew bikim ne wek ê me bijî bi rastî ji ziman hîn ziman ew e yanî wek xwezayî wek ew tê axaftin. Tê axaftinê lê wekî din edet, tore û em bê mamik, xebrîşok, çîrok û lîstik û ewana tuneyî bi rastî. Yani em bêjin di dema me zaroktiya me de ji sporê bigre heta em bêjin ew ê lîstikê din hebûn. Ya zara, ciwanan bahar gava dihatin ciwan zilam derketin pêş xirbe em bêjin. Wek ew ê wek festîvala wek ew ê ew dikirin çi dibên lîstokê sporê dikirin. Mesela yek jê em bêjin lecê, xeber dikirin lecê. Pêşbirk dikirin. Mesela ji revê bigirin heta em bêjin digotin sêgav, yixtirme yani wisa hawakî di rev kuç davêtin mesela ji bo ku hêza xwe ew bikin. Bi vî hawayî hinek ew hebûn. Gog hebû mesela tê bîra min li bênderê me na gog dihat lîstinê. Dibûn du tîm û gog cewê ji paç gogek wek ew ê çêdikirin. Futbolê gogek çêdikirin. Topek çêdikirin. Toy wan dest wan dabû û wek ew ê gog dilîstin. Gule dilîstin. Wisa gule li pê hevdû pere an jî ew rêz dikirin û ew davêtin ew gulana li kîjan pereyî keta û ew dikirin. An jî kab digotin kab. Ji ew ê miya, he kab ew ê miya kab derdixistin wa kabana gişt gi cîle dikirin, gi zimpara dikirin, wisa xweşik dikirin. Her yek torbekî kesekî hebû kabê wî tê de bûn. Ew kavana yanî bi êvara îcar mesela ew dilîstin. Fîncan gusîl dikir nav fîncanê li hev digeran car dibûn du tîm mesela li odeyê me na tê bîra min. Îcar li ser xwarin marinê ew dikirin. Gava li ser kê diman bêjin hulî şer jê dikirin, xwarin çê dikirin. Bi vî hawayî gelek tişt tabî. Îro ji vana tu eserek tune. Yanî zilam em divên. Mamosta çawa tê kifşê zarote te gelek xweş bûye. Rastî gelek xweş bûye, zarote xweş be. Ey ez niha dixwazim bêjim xaxa zarokê te qe lîstikê te hêja nav kirin. Qe lîstine? Na, na, na. Na. Ew jî ez tişkî ji te re bêjim. Yanî di nav kî jenerasyona me ya 70 û 80yê em jê re bên û gijî derdora me û jenerasyona me jî siyasî bûne. Yanî gelek ji me ew kişandine yanî kêm zêde gelek tiştê ew jî kişandine. Dijwarî kişandine. Lê mixabin derdora me yani ez karim bêjim va ne serbilindî ji aslında ew jî belkî bê zarê min yê ku Kurdî zanin tune. Tune. Derdora min hevalê birayê min jî di nav da. Biraziyê min jî di nav da. Yani yê ku yekcana takdir jî dikin dibên ez bên va ne zêdaya min va kêmaniya we yê. Lê mamosta mixabin rastî gelek ev zimanê me yê dewlemend ev zimanê me yê xweş û isa yani bere bere dikare rastî jî inda be. Lê mamosta û mal da zaroka ra yani cawa zaroka bi Tirkî didin. Malbetê ra. Rast yani mesela na neviyê min heye, nevîkî min heye. Heta yani bi rastî em merivkî ew in. Yani hem jaliyê pedagojiyê de ez ew im mamostetiya wî û ziman û ew yani me ew kir diya wî jî ji xwe diya neviyê min jî ya qîza min jî tu ew nekir heta 4 sala tu bawer bikî wek ku ji cîkî biyanî hatiye peyvek Tirkî nizanî. Peyvek. Lê ava salekê heta salekê meşan ew dibistaneke wê heye em bêjin a zaroka ku bi Kurdî ew dikin. Yani me şandûra. Aysa çûyê sinifa dayikê êdî bersîvê me Tirkî dide. Isane. Yani hema diçe dibistanê? He. Bersîvê me Tirkî dide. Yani yekî wek wî min texmîn nedikir ku wisa be. Lê ji ber wiya karê dêw baba pir zor e. Yani erê gere em xwedî îdia bin, gere em ew nekin, yani tawîz nedin em ji bo ziman em her awayê bikin lê ev sîstema ku sîstema Tirkiye ev dezgehê wan û dibistanê wan û vê rewşê de Televizyonê wan her tişt zehmet e rastî. Her tişt bajar e. Yani mixabin gelek zor e yani her tişt bi Tirkî ye. Divê Tirkî radizê, Tirkî radivî, Tirkî dixwî, Tirkî diaxivî yani her tişt bi Tirkî ye lê dîsa gem gerekê hevel bidin mamosta zaroka ra malda bi Kurmancî biaxivin û min dixwest bigota vê Diyarbekirê de bajarekî mezin de dem û dezgê çandî tiştekî bi Kurdî hene vedikin hanê na. Yani ez ê navî bêjim Diyarbekir bi çiqas kêmasî û ew ê me hebe jî Diyarbekir ew ê yani navendek Kurd e yani Kurdewar e. Ji ber wî îro me ji bo ew tevgerek zimanê yê hez Kurd jê re dibên. Belê. Davet kirin ji bo cejnê min got ez herim ez jî ew ê bikim. Ez çûm tevênek mamo ew ê min jî hebûn kutabiyê min hebûn telebê me hebûn ew dost bûn nas dikirin xwe ez. Erê karekî mezin dike ev hez Kurd yani qasî xebata xwe qasî nêrîna xwe dicadîne karî bike. Rast e ez lewra telebakî min ê ew ê hebû. Ortaokul em jê re dibên yani berê 20 sal berê ew ê min bû. Ew jî li wira bû. Wî behs kir. Got ku ez çûm firinê nan bigirim. Got min Kurdî tabii êl ber firinê. Got min jê re got tu karin nanekî bide min. Yani ew. Got wî wisa fam kir ku bi Tirkî ji ustayê xwe re got ge eva zilama boy xêrê nanekî dixwaze, boy xêrê. Yani wek ku gava vî zimanî min got tedî de ew yani wek ku parsek parsik yani nan dixwaze. Yani tê negişt. Va tişkî ew yani vaya tişkî numune Ew zimana gava ji ew ê dernekeve, ji vê bîrewiriyê, ji vê psikolojiyê dernekeve nabe. Ez tişkî dibêjim min di baroya Diyarbekirê de Amedê de min rêvebertî kir sê dönema 6 sala. Belê. Gelek ew heyet dihatin ji bo ew ê yani ji Ewropayê vir da wê de gelek çiya. Yani ew bû. Wê demê 2000 û heta 2006 rêvebertiya min hebû di baro de. Ew heyetê ku dihatin mesela İngilîze bîra ez min wana not girtibû bi taybetî digot hûn mesela yani me qedexa ziman digot me digot ku ser ziman qedexeyî û wisa ewa sîstema Türkiye rê nade vir da wê de. Belê. Peki digot li çarşî û li pazarê em bêjin li çarşiyê li pazarê tiştê ku hûn difiroşin. Mesela bên hûn diherin pazarê tedî fêkî û sebze û meyve hûn difiroşin. Gava ku şaredariyê wena yani ew bikin li ser wa ewana xwarinana em bêjin sêva difiroşin. Sêv û bi Tirkî elma, portakal û niza çi yani bi Tirkî û Kurdî hûn binivîsînin yani müdahale dikin nakin. Çima hûn ji bo çi digot? Eger me digot ku pazarê zimanê Tirkî ew serdest e. Digot gere hûn di pazarê de zimanê Kurdî hûn ew nekin, hûn pêş dakin. Eger zaman ji pazarê ji danûstandinê derkeve ziman diqede. Tu bawer bike em niha diçin ciyê pazara dibin ya sebze, mebze, meyva, fêkiya. Pazar em dibin. Bi Kurdin, Kurdî zanin. Tu bawer bike yekî wek min modern ew bi Kurdî dibe heta ku fam dike Kurdî yê ew dibe demek derbas dibe. Bixwast guhê wî hînî ew ê bûyî zimanê Tirkî ye ku bê wî zimanî kesek tişkî gava jê dixwaze wisa demakê disekine. Heta fam dike. Ya an jî bersîva te Tirkî dide. Erê divekî bersîvê Tirkî bide lê xwe Kurdî gudarî dike. Mamoste ewa hinekî gunehkariya me ye jî. Zanî ez bi isa difikirim. Yani em bixwe yani ez eger diçim û ez dikarim bi zimanê xwe bêjim. Erê bazarê de kes qedexe nîne û kesek nikare te re tiştekî bêje. Ez zanim niha vira Ewropayê gelek xortê me kar dikin van sineka de zanî yani temam ji Bakur hatine. Em çaxê diçin em bi Fransî wana nû tê kuşi pişt re dipirsî tu Kurdî divê erê em wana re dest pê dikin Kurdî diaxivin normal diaxivin ez nabêjim bi lîteraturî yanî çi lê cava te didin bi Kurdî vir. Ez nizanim ew ji bo çi dibe gava meriv ji ciyê xwe dûr be tu niha evê tu here aliyê Türkiye. Her cî em bêjin yani bajarekî Türkiye. Herkes bi Kurdî gava ew dikir li hevdû xwedî derdikevin. Li wira xwe diparêze. Lê li vira wê kêmaniyê nabîne di xwe de. Ji xwe dibe ez Kurd im. Yani bîrawerî wisa çêbûye ku li derve meriv xwe diparêze. Yani nasnama xwe, zimanê xwe gava ku yekî tu Kurd dibîne tu rastî wî tê hûn li hevdû xwedî derdikevin. Ewa ew e eva psikolojîk ew ê kêmaniyê ye. Yani em jê re dê kêmîne yani azınlık dibên bi Tirkî. Kêmîne. Ewanê ku li ciyê ku lê dijîn bi ola bi olî em bêjin bi ya jî etnîkî bi ziman kêmî nebin ewana li hevdu xwedî derdikevin. Lê vira em ew in em piranî nin. Em wiya ferq nakin yanî di wira de ew psîkolojîk pedagojîk heye. Erê mamoste lê eva îznê nade me çaxê em xwe efû bikin û bêjin eva isane Na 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 ez evî dixwazim bêjim yanî dîsa em giranî dikeve ser milê malbeta û dê û bava yanî ser civakê jî. Ew rast e mêze ez ê mînakek di bidim belkî yanî ew nine gava ku qîza min ew neviyê min çêbû hîn birin oda wê birin oda wê û hîn em jî ketin hundir. Got bavo tu tişkî divê min tişt got tu hestê xwe dibêje yani tişkî tê bêje min got ku qîza min ew diya me zimanê me yanî yê me gihandin me wek mîrasekî ji me re vaha hîşt. Min va mîrasa gihand we min va bara ser xwe avêt yanî ser xwe nehîşt. Hûn bi Kurdî zanin min gihand we. Ev bara îro li ser we yê. Eger ku ewa we hebe yanî hûn xwedî şexsiyet û xwedî ew bin vîjdan bin vî barî ser xwe mehêlin. Hûn jî vî barî bidin. Saet xweş, saet xweş. Gelek gilî, gelek gilî baş baş rast e. İşte evaya bi zanebûn dibe û ser wiya keçik weke wekê xwe ew dî yanî. Niha tabii kêmaniya me yê yanî wek te got çiqas qedexe bijî eger ku bi zanebûn em civakek zana bin û bi zanetirîn em hereket bikin em kanin gelek tiştî ji holê rakin ser ziman ew ê. Lê bi rastî em bi xwe jî ji aliyê netewperweriyê de em kêm in. Taybetî Kurdê ew ê yanî Kurdistana Bakur. Yanî perçê din wek psîkolojiyê mêze ez ê tişkî mînakekê bidim ne ku eva ew ê yanî nîjadperestî ya jî bi fikrekî ew nabêjim kevnar nabêjim. Tu Kurdek xwe ji Ereb û Farsa kêmtir nabîne. Wek kes dixwaze bira hemal be, dixwaze bira feqîr be, dixwaze çi dibe. Xwe wek şexsiyet yani wek kesayetî psîkolojiyê xwe ji Ereba û Farsa wek millet zêdetir dibîne kêmtir nabîne. Baş e. Lê mixabin Kurdê Bakur li hemper Turka li dij yani hemper Turka bi wê psîkolojiyê bi wê ew ê bi wê hêzî nasekin. Eva tişkî dîrokî ye. Û eva gelek psîkolojî ser de jî hukm dike gelek. Tabii eva dîrokî ye eva ne ew. Ha tu kanî bêjin yani ew jî xadar bûn ma Fars hindik xadar in. Ya jî em bêjin Ereb hindik xadar in. Heta do çi kirin yani îro jî dikin. Lê yani sîstema Osmanî, İmparatoriya Osmanî ya Tirka bandorek zêdetir li ser Kurda ew kiriye. Ji ber wiya yani yek çê jî eva psîkolojiya û va ewayê ku Kurdên Bakur hember Tirkî, Tirkiyetiyê yani ê zane ne tê de lê ê din wisa ew dibîne. Kêm dibîne. Nizm dibîne. Nimiz, xwe nimiz dibînin. Xwe biçûk dibînin, biçûk. Yani ji ber wiya ew jî divê ki te divê ya bi zimanê serdest gava ez ew bikim qey ez ê jî tiştek bim. Ew bi vê psîkolojiyê hereket dike. Belê, saet xweş. Rast e, lê ça jî hebe mamoste her tiştî re yanî rêk ve dibe. Yani pêşeroj dibe. Bi fikra te niha bêjim ev kes Kurd erê me got Kurd kes. Gelek karê baş dikin timamiya Bakurê Kurdistanê de. Yanî wê dibistan jî vebin yan jî wê komê biçûk jî yanî dibistana de wê helbet dersê ziman jî bê danînê Kurdî bi fermî ev der jî bên. Bere bere helbet wê çarek çêbe wê rêk vebe. Yanî ay çi kar tê kirinê? Niha pêşerojê de hûn çi kar dikin? Çavê yanî evê pirsgirêkê hinekî yanî hindin holê derxin. Yani bi vê kêmaniya me jî em bêjin Kurd û Kurdê xwedî wijdan, xwedî soz ne hindikin bi rastî. Ne hindikin û karûbarê xweş dibin, ew ê bibijî, ji wê alî jî bar em bêjin ayînda me ne ew ê. Yani em bi vî hawayî xwe geşbîn dibînin. Yani ne ku em xwe reşbîn dibînin, em ne reşbînin. Û Diyarbekir çi qas em bêjin gazincê me jê hebe jî Diyarbekir tüm Diyarbekir e yani. Diyarbekir Eva va bajara kêmasî 5000 sal berê em nebêjin mora Kurda û Kurdîtiyê li ser heye yani ji navê wê bigire 3000 sal berê em bêjin girê Amîda heye, Amîda Höyük jê re dibên. Di wî girî de 3000 sal berê navenda Diyarbekirê dibêjin jiyan dest pê kiriye. Jiyanek heye, bajarvaniyek çêbûye. Ji ber wî ewa em bêjin ewa naqede ji Hûriya digire û heta ji meda û heta îro hatiye. Eva Yani dengê ji ber ya zelim û gelek saziyê me henin bê siyasetê saziyê siyasî ne. Saziyê çandî kulturî pir in bi rastî wek kulîlkê qerej dayê jî heye yani. Gelekî wî bêdeng in, gelekî wî ew in lê em bêjin êvê xebatê dikin nabêjin ku ew jî em jî gazinca dike ji nava xebatana da me. Pirtûkê em çap dikin mesela em bêjin kêm tê xwendinê. Gelek carî em nikarin çap bikin. Lê em dev jê bernadin. Yani îro di çapxana Kurdî de ji aliyê kovara de ji aliyê pirtûka de li Diyarbekirê mesela çend navendê weşanê henin. Yani navendin mesela yek jê em bêjin Vakfa Mezopotamyayê heye ku ez jî damezrênerê wê min. Ewa ji bo avakirina üniversiteyê hatiye avakirin. Niha her çi qas devlet çi üniversite mamosta bibûrne üniversite boy hazirkirina mamosta yani hinekî dera xwe vê Vakfa Mezopotamyayê şirov vekin kerema xwe. Alo. Yani eva 2013 de dest pê kir. Eva vakfe, vakfa wek em bêjin rehmetiyê Kinyaz işte ya îro ew jî vakfeke û em sê sit damezrênerê wê heye ji her alî ji her ew Kurd yani karmendê wî heta doktorê wî avukatê wî siyasetmedarê wî bi vî awayî ji bo ku üniversitek, zango ku bi zimanê Kurdî tedrîsatê bike, perwerdeyê bike, hat avakirinê. Yani ji bo wê niyetê hat avakirinê. Di wê demê de hinek derfet hebûn, ew wê pêvajoya em bêjin çareseriyê aştiyê jî hebû û şaredarî jî dest Kurda da bûn. Yani em divên gelek û Diyarbekir jî. Arîkariya wan jî tabii hat hesibandinê. Bi vî hawayî ew hat damezrandinê û yani hat merhela ku qanûna wê derkeve üniversite ava bibe lê mixabin ew pêvajoya qut bû. Pêvajoya aştiyê û çareseriyê qut bû şûnda devlet polîtîka wê hat guherandinê. Ji ber wî ew bû ewa êdî üniversite zahmet bû. Lê me got ku madem em ji bo vî karî me dest pê kirî em bingeha wê çêbikin. Bingeha üniversiteyê çî ziman e yanî gava ku em üniversiteyê vekin ka gelo termînolojiya me hazir e ne hazir e. Me em bêjin fakulta beşa hukûkê vekir. Ê ka ya termînolojiya hukûkê bi Kurdî heye? Ewa wê bikeve ser milê wa û gerekê ser wan Em navî karî dikin bi rastî. Belê gerekê kar bikin. Ya jî ew ê tibiye vebe, mekteba doktoriyê vebe, tibiye vebe zan. Ê ka gelo termînolojiya ew ê bi Kurdî ew ê çawa bibe? Mamosta biborîne niha gelek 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 yanî ser wan tişta ser termînolojiya me gelek kar dikin. Gelek saziyê me hene ser wan tişta kar dikin. Hûn dikarin pevgirêdana xwe danûstandina xwe tevî wan çêkin. Eva gelek karekî pîroz e hûn dixwazin çêkin. Bira ez van re serkeftinê dixwazim. Hûn dixwazin danûstandina xwe tevan yanî saziya ava kin û hûn dikarin ser termînolojiyê kar bikin. Em dikin rast e ewa me bi serê xwe em ninin ji başûr, ji rojhilat, ji diasporayê di nav me de tabî pisporî va karana jî henin. Pisporî wî jî henin. Mesela di çarê meha Gulanê de em ê herin başûr di bin ewa ew ê de Üniversita Newrozê de çar roja em ê bixebitin bi hevalê wira û başûr û rojhilat û ê bakur em ê bigihên hevdû em ê bi xebata xwe bikin. Yani em bi vî awayî em digihên hevdû. Yani ew ê me hene. Heta ji Xorasanê jî hevalê me heye. Yani ew baş e. Yani gav têne kirin yani gavê Erê em kes nasekine. Kes nasekine. Gere mamosta eger em wisa nekin tu zanî 125 sal berê Mîr Bedirxan yani bi zimanê bi zimanê Kurdî yani wakî çaxê hîn bin em nivîsar û xwendin bê xweykirin îro gerekê rastî jî ev tişt berdewam be. Mamosta çawa te hêja anî ziman Diyarbekir rastî Diyarbekir e Diyarbekir e û dibêjin paytextê temamiya Kurdistanê ye jî yani isa hesab dikin paytextê Kurdistanê û min bîstiyan gelek dibêjin Newroza Diyarbekirê Newroza Diyarbekirê timê dibêjin Newrozê gelek mezin berfire û gelek xaşik Diyarbekirê derbas dibin yani Eva jî kevneşopî ye mamoste. Ev tişt her perçekî Kurdistanê de yani her malekê de hatiye xweykirin, hatiye parastin ev Newroz. Lê xêncî Newrozê dîsa çi tiştekê isa berbiçav Diyarbekirê de tê çaxê tenê Diyarbekirê de ev tiştê derbas kirin yani. Wele bi rastî Newroza Diyarbekirê hekî yani jewî cuda ye em bêjin ji pîrozbayê Newrozê wek cejnê zêdetir ew e ki ji ber ku hinek problemê me henin wek ew e ki em çi bêjin wek numayîşek polîtîk em ew dikin pîroz dikin. Lê bi wiya be jî bi rengê xwe bi ewê xwe bi milyona însan bi girseyê mezin bi hestê xwe bi alê xwe bi ewê xwe tê ba hevdû ewa jî ew e ki yani ew jî cesaretê dide me ku em henin bi milyonan digihên ba hevdû ji bo di vira de mesela tu kesê ku tu taxmîn nake ya jî kesê ku hiç siyasî nînin ew ê wan hişmendiya wan a siyasî jî nîne lê tu dinebe vê rojê civak bi rengekî digihê ba hevdû. Tê ba hev civak. Tê ba hevdû û ji hevdû ewekê digirin. Yani em bêjin cesaretê digire, ji hevdû fexir dibe, hîs dike, tişkî hîs dike ji ber wiya Divne yek dengî dibin bi corekî ev Newroz yani ya ew bi rastî îne bal hev. Balkêş e yanî em bêjin li ciyê din belkî problemê wan zêde tune wek cejnê pîroz dikin li ewa li derve em bêjin ew lê ya me hepkî bi vî hawayî tê pîrozkirin. Ew jî ew taybetmendiya cudayî rastî. Û gelek mêvan jî tên wê rojê Diyarbekir gelek mêvana qebûl dike. Ne tenê ew yanî bi sala wisa Yani ji eva 10 sal hepkî ket ew ê tengasiyê lê beriya hîn bi coş bi reng ve ew dihat pîrozkirin. Niha jî wisa yani bi gelek astengiyê ku jê re derdixe ji gel re derdikeve lê gel heta roja îro jî nav astengî çêdibin. Erê tavîz nade yani gel bi rastî ji di vî warî de ewek wek mafekî wek ewekî ew dike yani tu astengiya qebûl nake. Bi vî hawayî ewek heye. Lê xêncî wê Newrozê min got dîsa qe yanî ceşneke esa tune te wê hevra xeberdana me de wa got çaxê ceşnek jî heye çaxê Diyarbekir tê derbaskirin nav bîra min çi rastî ez bêjim wa digot eva çi ceşn e? Yani cejnê Diyarbekir taybetî nîne. Lê wek festîval wek rojên ew ê hinek roj tên pîrozkirin. Yani jê re çi dibên işte festîval dibên. Festîval yê Reqasê festîvalê Reqasê çê dibin ez zanim Diyarbekirê. Reqasê ê şanoyê dengbêjî mesela em bêjin mala dengbêja heye ew ê. Ya yekem Diyarbekirê dest pê kir. Niha li gelek yani Kurdistanê çend gelek ciyê din jî çêbû ama ewa wî destpêka wî Diyarbekirê bû. Îro jî heye. Serpêş ye. Tabii îro jî wê ew ê dida ajotin yani mala wan heye di nav ew ê de malek dîrokî ye ew ê koşkekê. Tên li wira ew ê xwe hunerê xwe ew dikin pêşkêş dikin ew dikin. Lê wekî din mesela şanoya bajêr heye berê dibin banê şaredariyê de belediya de gelek karê mezin dibûn wek ew ê müzîkê em bêjin hebûn ê şanoyê hebûn evana şaredariyê me na destek dikir eva karana lê îro Mamoste tu dibêjî berê yanî tu bi salên heftê heştê yerê yanî bi Na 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 na. Yani berê tiştê ez bêm ji xwe eva ewana ji tu bêj ji nodî çûn da êdî Kurd li bajara û bajarvaniyê zêtir heta 2000î çûn da em bêjin. Erê lê çira niha kêm biye? Ez niha dixwazim bêjim lê çira niha kêm biye? Çaxê yanî nû dest pê biye. Bo çi kêm bû? Bo çi kêm biye? Yanî nû dest pê kiriye yanî weke Ha ew çawa bû? Niha biborîne niha mecal elay pirin mecal yanî te tirê hinekî vekiriye jî wira baş bakur da yanî ev teknolojî her tişt merî dikare helay tiştê baş bike yanî çira kêm biye? Tê kirinê lê ew tiştê ez dibêjim ji 2000î şûnda heta 15 sala wisa bajarvanî an jî şaredariyên Kurdistanê gi dest Kurda da bûn. Yani partiya Kurda bi kar dikire. Ji ber şaredarî Kurd bûn. Û wek polîtîk, wek siyasî ewa şaredarî û karê Kurdîniyê û karê hunerê û karê evana destek dibûn. Yani jaliyê aborî da, jaliyê wê da cî çêdibûn. Lê 2015 şûn da devlet polîtîka devlet ya guherandinê. Ewa bajarvaniyê ku serokê bajara bajarvaniya ji wazîfê girtin. Yani gel Kurda qezenç kir. Famdariye. Eva tu du bijartinê Kurd qezenç dikin lê wana ji kar dûr dixin. Ji ber ku jê re dibên kayyum, kayyuma davê yani devlet idare dike wa derna. Gava wî sabû ew karê ku em bêjin ji aliyê ew ê da. Destega şaredariya qut bû. Mesela ez baş zanim ez jî di nav da bûm, dostê min an hevalê me hebûn. Şaredariya em bêjin şanoya bajarê Diyarbekirê hebû, Amedê hebû. Ewana gava ku kayyum hatin, ewa ew kir, belav kirin. Belav kirin. Ew şanogerên ku ew bûn danin ewê, danin gemarê, danin zibil, karê zibil pê kirin. Mixabin, mixabin. Em bên hunermendê wan hebûn. Yani ew jaliyê muzîkê da, tîmê wan ewê wan. Wana gi bela kirin. Maaş nedan wan. Ji dû yani ji ber wî ye ewa karana ji ber ku destega dewletê çê nebû, ew bû kêm bû. Yani bi vî hawayî îro halê me ev e yani îro wisa ye. Kar jî çaxê tune be mamoste tu nikarî her yek bi xweyî malbet û zarok û zê her kar tune be tu nikarî jî yani gelek jî tu çanda xwe heskî bê aborî zor e merî hinekî bi vî karî ve Mixabin wisa bû yani gelek insan ji ser hev du da ket em bêjin. Yani ketin qaxiya jiyana xwe wek te got zarê xwe mala xwe bi vî hawayî ew bûn yani zayıf bûn lawaz bûn. Mamosta lê dîsa ça jî hebe yani ez dibînî ev federasyon têne çêkirin yani tiştê ise hene çaxê dixwazin evî karî bimeşînin û gerekê jî bê kirin nema Bakurê Kurdistanê Kurd pir in mamosta Kurd û gerekê bi resmî her tişt bê qebûlkirin nema jî ev yani meremê wê federasyonê çaxê resmî her tişt bi Bakur de bê qebûlkirin. Ez dixwazim bêjim ay ev danûstendina wa tevî wê şaredariyê çawa ne yani ey bi bixa karê xwe de karê hiqûqî zanî gelek karekî lazim e mirov gerekê bizan bi heqê wî çi ye û ça ne yani bi vî karî de yani ça dimeşe balva. Yani karê tu bêjin bi karê me em bêjin pîşeyî ya jî avukatî hukuk ew ji xwe wa me heye em bêjin baroya me heye wa me cuda ye. Ev karê dîwanê ye erê karê dîwanê. Şaredariyê re karê me nîne ji xwe. Em yekîtiya parêzera heye ya Tirkiye. Baroya Diyarbekirê em bêjin baroya Amedê heye. Li her bajarî ji xwe baro henin, baroyê ku parêzer daxîlî wana dibin. Ewana karê xwe bi ser xwe yani serbixwe dida cotin. Ewana bi evê ve negirêdayînin, bi dewletê ve an jî bi saziyê dewletê. Ew bi serê xwe bi ofîsa ve dikin, karê xwe nê şahsî dikin. Yani aboriya wan jî, ewa wan jî dest wan dayî. Alaqa dewletê pê tune. Mamosta lê xwe Kurd têne bol te em gelek bêjim niha pirsgirêkê Kurda jî hene yani wek advokat têne bal ve nema elê hêsaye merî here bal Kurdî xwe û bi Kurdî şirov veke yani Parêzerê em bêjin Kurdistanê ez kanim bêjim 99% wî Kurd in ji xwe. He yani ew tişkî cudayî her çiqas ziman em bibên asîmîlasyon ev jî Kurd in yani. Kurd in. Yani nas ji aliyê nasnameyê de problem tune. Yani baş e, ev jî na, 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 yani herkes xwe Kurd dihesibîne. Tirkî nizanib jî. Û zarê me jî, neviyê me jî divê em Kurd in. Yani ji wî alî de Diyarbekirê kêmasî tune yî çok şükür. Yani yê ku bi vî hawayî di nav evê de jî em bêjin parêzera de jî 99% wî hem Kurd hem jî dê ez Kurd im. Yani bi vî hawayî xwe ew nabînin çi. Û bi rastî jî em bêjin miwekîlê me na yê ku karê xwe tînin jî Kurd e yani bi karê me bi Kurdî dimeşe. Li mahkema jî bi Kurdî tê ew kirin, parastin tê kirin. Gava ku tu bixwaze tercüman tê em bêjin eger tu nizanibe Kurdî jî tu kana ew bike. Ewa mafa jî çêbû yani ewa hêsan nebû lê tekoşînek hat dayînê lê bi vî hawayî jî ew bûyî. Ev êdî pîrozî ye mamoste, baş e. Yani karê baroyê ez bêjim, baroyê Kurdistanê niha di nav 14 heb vilayet henin di nav xwe de, yani çendekî bajarê Kurdistanê ne navdayî lê ewek wan heye, em bêjin komek wan heye, tevgerek wan heye. Eva 14 baroyê Kurdistanê yê bajarê Kurdistanê tüm tên ba hevdû di hinek mesela da ewa dikin, daxuyaniya didin. Di hinek meselê Kurdî da gişt, di mesela Kurdî da gişt taraf in. Yani tabii ew ninin, yani her çiqas saziyek dewletî bijî em bêjin, lê baro bi serê xwe parêzer sedî nodê wî em bên li Kurdistanê gişt parêzerê Kurd in. Û yektiya wan jî heye mamoste, yektiya wan jî heye. Yekîtiya wan dibên. Yekîtiya wan bi Tirkiye ve girêdayî bijî navend, lê baro her yek bi serê xwe ye. Belê, belê. Bêwî jî ev 14 vilayetê Kurdistanê serokê baroya gihan hevdû di nav xwe de ewek çêkirine. Her bijî. He. Di meselê millî de, di meselê netewî de, di meselê mafê mirovan de, di meselê işte Kurdistanê de digên hevdû û bi vî awayî wek hêzekê hereket dikin. Bi rastî baroyê me na karê baş dikin. Ji aliyê mafê mirovan, ji aliyê karê netewî de yani ewa xwe dikin, karê xwe dikin bi rast. Baş e, serkeftinê were dixwazim mamosta, wek federasyona hereketa karê ziman jî mamoste ew jî çaxê yekîtî ke esa jî çêbe, yani vê baş be. Em ê hebin, em ê hebin. Çiqas Na, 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 ya em ê hebin, em ê xwe em reşbîn ninin. Gazincê me ji me yî. Em gazinca ji xwe dikin. Û beşa tomarî ke ku tu niha rewşa Diyarbekirê ça dibînî û bi pêşeroja wî ça dibînî, yani em bi çi dikarin bikin çaxê hinekî ev rewşê hinekî ber bi hêz bikin, yani baş bikin. Bi rastî ewa gel, bi her alî ve ne ku tenê bêjim ziman erê me ziman jî çand jî çand jî yani ez têgihîştim, têgihîştim. Nêrîna te bi nêrîna mixabin. Ez têgihîştim, bi rastî millet yani Kurd xwedî dozekî, xwedî daw û dozekî. Va mesela îro nine. Ev mesela 100 salayî. Kurd em bêjin ne bi zanebûna îro, bi zanebûna eşîretî jî, bi zanebûna begîtiyê jî, bi zanebûna em bêjin dîndarî û oldariyê jî tüm ji bo hebûna xwe û li dijî vê sîstema ew de ya ku wî qebûl nakin derketiye. Tekoşîna xwe, goreyî zanebûna xwe, goreyî demê tüm li dijî vê sîstemê derketiye. Yani sîstema ku Kurd tune dihesibîne, li dijî wî heb gel li dijî wî. Lê problem di rêvebiriya ew ê de ye. Yani em bêjin yê ku vê daxwaz, vê dozê wek ew ê em bêjin pêşkêşiya wî dikin, lawazî û zayîfî û kêmasî di wan de çêbûye, di gel de çênebûye. Çi xwastî gel dayê, pere xwastiyê, zarê wî xwastiyê, çi xwastî gel dayê, gel nekirî. Rast e, Lê kêmasî devê dayê. Û em bela bela ne. Yani ji ber ku em perçe bûn, carekê em fizîkî, wek fizîkî, wek erdnîgarî em perçe kirine. Her perçe dewleta ku em bêjin hukimran li ser, bi zimanê wî, bi çanda wî, bi kultura wî, bi zordarî ew dîtiye. Û kêm, yani lawaziya Fikrê netewî bigre heta psîkolojiya wî lawaztî tê de çêbûye. Cudayî tê de çêbûye. Bela bela bûye. Yanî bi rastî gava ku va sîstema yê ku ser Kurdistanê ava kirine, gotine êdî qediya va îşa. Qediya çû 1916 da 23 da îşa qediyayî 100 sal berê. Gotin qediyayî. Niha tam de belê. Ama lê îro tu bawer bike bi kêmasiya xwe bi her tiştê xwe em henin li her cî em henin. Car dijî îro ez karim bêjim yekîtiya me nexurt e û dijminê me ne ku pirin. Pirin û xeddar in. Xeddar in. Û problemekî navnetewî ye. Yani problemê Kurda problemê dewleta yani Türkiye û İran Iraqê jî nine yani. Tenê problemê dewleta nine. Problemê dewlet sîstema navdewletî ye. Ji ber ya heta ku ew rê nedinê çareserî esasî bi dewletbûnê zehmet e. Lê Lê em gerekê hêz bin. Kurd gerekê hêz bin. Di nav xwe da tiştê ku kane bike. Li her perçeyî îro çok şükür li du perçê me ew bi kêmasiya wî bijî statûk me heye li başûr heye li em bêjin Rojava başûr jî statûk kêm zêde heye lawaz bijî em bêjin hepkî ew bijî heye yani. Ji ber ya eger siyaset di nav xwe da yek gere millî be yani netewî be. Berxwedan gerekê hebe, berxwedan jiyane keko berxwedan gerekê hebe. Helbet yani piştî haqa tişt dîsa em hene û em ê hebin. Lê dîsa dibêjim gerekê çawa te anî ziman yektî lazim e, yektî lazim e, yani tifaq lazim e, ev her tişt lazim e û xwe parastin lazim e mamosta zimanê xwe çanda xwe nasnama xwe gerekê bê yani parastin û xwe kirin yani ev tişt lazim e. Çiqa jî zor be çiqa jî yani pirsgirêk çêbin lê dîsa gerekê em wan tişta yani heyfa vê kevneşopî me heyfa yani hemî milet ji kevneşopî me hindik hindik yani ev karbarê me herekî yek lê derdixe dive mamosta yani ez dibînim gelek yani miletê dorberê me dibin wan karbarê me lê em gerekê xwayî derkevin. Rast gerekê xwayî wan tiştan. Yani tu lê xwedî dernekem xelkê xwedî derkev rast. Belê isan Cûyarî de jî ew ninin lê teknolojî her çiqas em gazinca jê dikin ji aliyê wê de em jî kanin teknolojiyê ji bo xwe kar bînin. Nêze îro ev teknolojiya niva min dengê xwe nedigihan dixwast însan. İsan e keko niha demeke din hatiye. Teknolojî ewa goreyê ew ê hinek ew çê dike lê em jî eger ku em zanibin em kanin wiya ji bo ewa xwe kar bînin. Em jî sûd jê digirin. Em jî kanin bikin. Em kanin üniversite li ser ew ê ava bikin. Min ê dîsa zanî çi bigota mamosta min got te hêja zarotiya xwe yani qala zarotiya xwe dikir gelek ev lîstikê na ev lîstik nemane yani gencê me nizanin yani hûn bikarbin van tişta binivîsin ev kevneşopî me binivîsin xaykin silsilata nisilata me bêlin wê gelek baş be zanî ev tişt gelek tişt inda dibin meznî me jî Xwedê 100 sal emir bide wana yani diçine ser dilovaniya xwe û xwe re dibin wan her tişta û gencê me re tiştek namîne û eger ev tişt bêne nivîsarê wê gelek baş be. Mamosta pirsa dawî jî ez dixwazim zanî çi bêjim yani gelek ez dîsa dibêjim gelek diçin digerin jî ez dixwazim bêjin vê demê nav heval te wa da zanin çax pirsgirêkê. Kurdê me misilman û Kurdê Êzdî jî çêbûne, gelek hebûne, heta niha jî hene, ev pirsgirêk jî hene. Ez dixwazim bêjim navê nava hevaltiya wa de yanî cînartiya wa de yanî qet danûstandin nava tevî Êzdiya heye anî tune ne? Yanî bi rastî em dû re pê hesiyan bi hinek tişta. Ez gêva bihîstibû. Hevalê min ê şexsî henin û em ji hev du hayedar in û bi rastî ji aliyê dînî de tedî erê em bêjin eger ku ew tercîha me nîne em bûne misliman tercîhek Na ev e. Yan danûstandinê we hene ez evî dixwazim. Rast e heye dostê min henin û em wekevî dibînin yanî Kurdê eslî em dibînin. Yanî wekevî yek carna divê. Resen, Kurdê resen me re. Yanî Serok Barzanî divê Kurdê resen in. Yanî û bi rastî jî resen e. Yanî em bêjin ew ê Êzdiyatiyê di nav me de hene yanî di nav Kurda de yê ku Kurdê Misliman em dibên lê em kevneşopî û tore û edetê ew ê didin meşandinê heya me jê tune ku ew aydî wrayî. Yanî ji ber ku Kurd ji xwe ji wir tên yanî anal aliyê Qerejdaxê ew rexê Qerejdaxê em bêjin em jê re dibên aliyê şerqî. Şerqî, a. Heta wêran şarê işte em bêjin ewa çi yê ew ê lê bîra kira. Herêma gunde gunde yani. Derwêşê Evdî mesela. A belê şerqî vir ji Ermenistan dikene. Wêran şarê yê ku em bêjin işte paşayê millî Temir Axa, Temir Paşayî, Tîmur Paşa dibên. Tîmur Paşayê, tabii Temir Paşayê millî dibên. Ê ku yani Edûlê Qîzawî yê mesela ewa kevneşopiya di nav me de heyî. Lê bi navê Êzdayetiyê nîne em bêjin. Mesela tê bîra min ez li Batmanê min mamostetiya min a yekem sala ewliya li Batmanê bûm. Ew Batman aliyê Kubînê Beşîrî jê re dibê. Tê dihatin wisa spî li xwe dikirin jina min jî nuh dî li Batmanê bûm. Wisa wê wan spî bûm, tûrê wan li pişta wan bûm. Digotin koçer e. Halbû Êzidî bûn. Êzidî bûn e lê Tê yani niha dostê me ez zanim yani hevalê me jî siyaseten jî hevalê min ê li wira hebûn. Aliyê Kubînê jê re dibên di mabêna Batmanê û Sêrtê yê. Ew jî navça Sêrtê yani. Nabûn navça Batmanê. Kubîn jê re dibên ewa ewekî fire ya heremek heta 1980yî ewa Êzidiya bû. Yani heta îro yani ya ne lê ji heştêyî şûn da ew bûn. Yani bi rastî işte mal, mülk, kêm bûyîn, em bêjin lawaz bûyîn, zayîf bûyîn û hinek kesê ku dewlet teşwîk dikir, hinek kesê ku Kurdên em bêjin ne baş, Kurdên ku ne xwedî vicdan wisa bû yani em xwe bi xwe bûn. Ewa dînî mezhebî ew kirin yani li ser Kar tînin, kar tînin, kar tînin dijî hev, Yani bi vî hawayê ew bûn. Bela bela bûn. Ferq nekirin ku Kurd in yani. Çima? Çünkü ewan neteweperweriyê tune bû di nav wan de. Û hinek em bêjin aliyê dînî de fikrê dînî yê ku şaş hatine fehmkirin, hatine gotin, ji bo menfaata xwe bi kar anîn. Bi vî awayî mexdûriyetek çêkirin. Û tabii em Kurd in yani. Berî her tiştî em Kurd in. Kurdin erê baş mamosta saet xweş saet xweş bûna wê şirova xweşik mamosta êdî saetekî zêdetir e em bernameyê danin hinek peyam hatine em warin peyama bixwînin çaxê temaşevanê me yanê nexeyîdin me temaşe dikin em bixwînin peyamê wana jî eger rêjê me bîne ser ekranê Andoy Çildergûşî wa ketî ev ki dibêje xêr hatî ber ser çavê me mamoste hêja bi jiyana xwe ye bedev pişt wa tembûr saz û di hûn kar tînin. Erê erê ez gişkî bi kar tînim. Kar tînin. Erê erê bi xêr em ê bigên bavdû em ê ew bikin. Fevzî Kilîcî silav veşan xwe spas gelek birêz Fevzî erê silav û rêzê me hene erebî nivîsîne ez nizanim spas hemiya re kê me temaşe dike û kê dinivîse me re wezîrê Kinyaz Mîrzoyev bi xêr hatî mêvanê me yî hêja wa silav û xêr dikin devrê Serhedî dinivîse xwe dinyaynin bi Kurdî qisa bikin. Xwe danaynin bi kurdî qisa bikin bi ruhî bi ruhî bûne tirk. Xiyalên xwe xewnên xwe tirkî dibînin. Tirkî difikirin û hewl didin kurdî qise bikin levma jî nabe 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 yanî nabe her tişt erê yanî yêsa jî hene. Erê yêsa jî hene gelek Cano Amedî dinûse her dem serkevtî bin spas ji Amedê ye Erê nizanim temaşevanê me yê nû ye ez jî wan silav dikim erê Amer Sadoyan Amer Sadoyan dinivîse êvar baş silav û rêz silav û rêzê me jî wara heye Cano Amedî dîsa dinivîse ziman hebûn û Cudabûna netewan e. Divê her nifş bi berpirsyarî tevbigerin û ala ziman radestî nifşên piştî xwe nifşên piştî xwe bikin. Erê rast dibêje spas gelek dere Seredîn Setenûse têr înolojiya teknolojiya teknolojiya tebî latînî ye tîpê latînî ne divê teknolojî tîpê latînî ne Tirk çawa kar dikin an jî wisa dikarin kar bînin hanê ne. Em ê jî wisa bi kar bînin rast e. Benî na heye niha ser wan tişta gelek kar dikin. Hene hene hene. Terminolojiya digowanê yanî Tirk ça kar dikin. Cano Amadî se dibêje pêwîst e gelê Kurd bi sazî û dezgehên netewî heye. Bi taybet derfetên diasporê zêdetir in erê. Lê belê hikûmeta Kurdistanê û Başûrê Kurdistanê dikare rolekê mezin bigire ser milê hilde ser milê xwe. Başûrê Kurdistanê jî ne rehetî ye niha vira jî yanî her cih Mirecanên Mirecanên erê heremî hene erê li her dewarî bi navên cuda destpêka Baharê tê pîrozkirin. Eyd tê pîrozkirin. Erê spas gelek îro mêvanê me gelek jîr e gelek dinivîse ciwatên ji hestên netewî dûr bikeve û ne rêxistî bin wê her tim di bin bandora siyaseta Isane yanî Yani gelek dil êş e yekî dil dil êş e yani dilê wî jî dêşe bona wan Dilê me dişkeve. Sihet xweş sihet xweş helbet yê sa çaxê pir bin nav me de mamosta yani gencê sa helbet pêşerojî wê baş be. Lê ez niha dixwazim mamosta Tu giliyê xwe yê dawî helbet çi dixwazî temaşevanê me re bêjî gelek gelek spas dîsa carekî dibêjim spas hûn îro bûne spas spasiya cenabê we dikim hûn îro bûne mêvanê bernama me yanî gelek tiştên nû şirovê baş em dereqa Kurdistana Bakur bi ango Diyarbekirê em pê hesiyan erê Zanî her her bernamekî de te tiştekî nû yanî hildidî xara jî û bawerim temaşevanê me jî spas bûne nasiya wa jî mamosta û eger tiştekî dixwazin dawî temaşanê me re bêjin ca kerem kin. Ez jî kêfxweş im ku ez derketim bernama we û di bernamayê pêş de û bi hawakî cuda jî. Em dixwazin di xizmeta gelê xwe de bin, di xizmeta zimanê xwe de bin, di xizmeta netewa xwe de bin. Ez jî kêfxweş im û serkeftinê ji me hemûya re dixwazim. Rast e, spas gelek mamosta dîsa bêjim gelek gelek spas mala te ewa ez wan re jî serkeftinê dixwazim. Rastî çawa wa anî ziman welê de heley zor e yanî karê wê netewî çaxê bikî yanî zor e lê ez wan re serkeftinê dixwazim. Serî dexwaz heye çaxê dexwaz heye yanî eva ya sereke ev e. Çareserî jî heye. Erê, vê her tişt jî ev e. Ez temaşevanê me re jî ez spasiya xwe didim. Gelek gelek spas. Hûn me temaşe dikin, hûn me dişopînin. Şeva we jî bimîne xweş. Heta yekşema dinê saxî û silametî we re dixwazim. Xatirê we. Şev xweş.